Li navenda perwerdeya gel a stewrê qursa dirûn û nexşan hat vekirin, kursiyer hem hînî makîneyên dirûnê dibin, hem jî hûrgiliyên dirûn û nexşandinê hîn dibin. Kurs wê 3 mehan dewam bike. Li navenda perwerdeya gel a stewreya Mêrdînê ji bo jinan gelek kurs tên vekirin. Kursa dirûn û nexşan jî yek ji wan e. Ev kurs wê heya 3 mehan dewam bike. Bazde jin her roj tê navendê, mamosteyên pispor jî 4 saetan wan perwerde dikin. والله ام تیم ویر جبونا دروتنی ام öğrenciya تعلیمینن داویا مکتب اوقلارا اشوف مانا درون جبونا ماسا سرا ماسا معلم مديرم جبونا واجي ارتيا درون هديه دنوا وجينك جيتين الفر هم تعلمن هم نفسا دارت كيفي Müdürê perwerdeya Neteweyî Stewrê Avnî Şengül hat navendê op kursiyeran re sohbet kir. Halk Eğitim Merkezi bünyesinde Em li navenda perwerdehiya gel kursên wisa vedikin. Em dixwazin mîrata me windan nebe. Nifşên me yên nû jî dirûn û nexşandinê hîn bibin. Bila ew jî kar hîn bibin. Her wa em van berhemên li vê derê jî didine hewcedaran, dişiyênin Filîstînê. Kursiyer hem makineyan hem jî hûrgiliyên nexş û dirûnê hîn dibin. Em hatine kursa dirûnê, em ji bo okula örtüya çêdikin, atqiya çêdikin, em elmîn. خالفر علماندن وزحف باشا سنات لما ام بعلمن وقال هر كس قاره هورا بعلمه Berhemên ku hatine çêkirin hem didin hewcedaran hem jî dişînin Filîstînê.